îro. Şerm nemaye li bedenê hay ho. Bext nemaye li bedenê. Ez cejna we pîroz dikim û û ez dixwazim piçekî ser bavê xwe biştexlim. Yanî bavê min ne ser tiştekê hatiye girtin û bavê min sebebî nîn bûn hatine girtin û ev xebateke mezin bûn kirin û û tu nabê vê xebatê derbeke dî bikin û û û û bavê min yanî însanekî mezin bû di Qamişlo de û yekî muhterem bû di Qamişlo de û û ev tişt gelekî xelat bû û û ez dixwazim bavê min Yani bêriya wî kiriye dereceke mezin jî yanî bavê min aro me re bû em ti cara de em berê dûr nebûn deme dûr nebû û saeta xwe xwe ser hatine me mala me û spas. Hay ho Gelî serokên netewa Hay ho Bes me pexin mîna kewa Hay ho Şil nekin hêsrê bi derewa Êdî em zanin kî ne em Ne Tirk ne Ereb ne Ecem Ne şikan qeyda dewrûde Hay ho Êdî em zanin kî ne em Ne Tirk ne Ereb ne Ecem Ne şikan qeyda dewrûde Hay ho. Hay ho Me pir bo em naxwazin şer Hay ho Dengê me çi zindanê ker Hay ho Dev ji hovîtiyê biqer Xwe bigihînin zanistiyê Kes xêr nedî ji dijbertiyê Nûranî li hêviya aştiyê Hay ho Xwe bigihînin zanistiyê Kes xêr nedî ji dijbertiyê Nûranî li hêviya aştiyê.